Ew têrêjin ji asoya rabû şewqa xwe belaye. Rabû şewqa xwe belaye. Tîna roja azadiyê li nav Sûriye û Rojava ye. Li nav Sûriye û Rojava ye. Ew têrêjin ji asoya rabû şewqa xwe belaye. Navê min Edle Mihemed e, ez ji bajarê Kobanê me. Ez parastina bajarê xwe dikime. Em bi destpêkê wek me bendava xwe diparast, em dayik tev de diçûn bendava şehîdan. Me çawa parast û me rêzgar kir. Em ê vê derê jî li pê doza şervanê xwe bine, YPK û YPC qesada xwe bine. Çawa zarokê me di çebelê şer de ne, sar û serma li wê derê nabe em jî li vê derê di mal de rakevin. Zate em jî bajarê xwe diparêzine, gelê xwe diparêzine. Ku em bajarê xwe naparêzin wek dayikê wekê me bi vê umrî dikê xelkê derve kesek nayê nav me naparêzê. Yanî çi ji me bê xwestin em ê ser mila bine. Em vî bajarî jî ji kesî re nahêlin. Em ê li pê doza şehîdê xwe û şervanê xwe bine heyayên dawî. Çi ji me bê xwestin em tim jî dibêjin YPK û YPJ wek şervanê me çawa di şer de ne em jî di bajarê xwe de em jî li pê doza wan in. Li pê doza şehîdê xwe ne. Û zarokê xwe ne em ti carî dest ji axa xwe bera nadin heya dawî. Em dayik wek şervanê YPC û YPG zatê em jî li pê doza wan in. Heta yanî em dibêjin heya dawî ku ji me bê xwestin çi ji me em kanibin dayik bi vî umrî em bi kolan bi kolan em li bajarê xwe û em diparêzin. Yanî em nahêlin ti kes ti carî tîkeve axa me. Şervanê me yanî di derva di şer de ne, di kolanan de ne, em jî li vir li bajarê xwe yanî em nahêlin ti carî kêfê kesî bi bajarê me xweş bibe. Wek dijminê em bê ên derva dixwazin ku yanî îrada me zayîf bibe, dayik ino nikan ti karî bikin na em her karî kanin bikin. Selîme Miçha Remedan im. Em îro parastina civaka xwe dikine. Em miletê Kobanê ne û em dest ji welatê xwe bernadin û ne xitarê dinê re ne kalê dinê ne pîr dinê em ser piyan in û em dil û can e bi vê re ne bi gelî xwe re ne û em pê şervanê xwe ne jî em welatê xwe diparêzin û em ê heta serkeftinê biparêzin û em ê ala xwe rakine û em ê kêfxweşî bin. Em naxwazin dewlet kêfê xwe ji me xweş bike. Em ser karê xwe venagerin. Em ê hîn karê xwe bilind bikine. Wê serkeftin a me bijî, wê serkeftin a me bijî. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Şaxê zeytûnê bi dest daye. Xemla serkêşa govendê şaxê zeytûnê.